ev der rojavayê. Ciyê ku mirin lê digerê, ciyê ku mirin wan tenê nahêlê, ciyê ku mirin tim dayîn bi wan rayê. Hezara zarok dimirin, lê belê tiştê ku dipirsin, ev zarokê ku mirin ji ku ne? Ew zarokê ku mirin ji rojava bin, ji kobanî bin, ji cîkê din ve ji wan re xemnîne. Ku meriv mirovê, dil û mêjî bi meriva re hevê, vîjdan bi meriva re hevê, zarok tev zarok in. Mirin tev wekî hev e, dil êşandayîn tev bîna hev de. Ez navêjim, wekî dinya li her çal li hemberî her tiştî deng derdixe, li hemberî van zaroka jî deng derdixe. Mirina zaroka, mirina însaniyê tişkî nexweş e. Ev der, cihê ku dayîk li du cenazê kurê xwe direve. Ev der ew e. Dil êşanîkê pir mezin e. Kî dikare vêya rabike? Dayîk bi konvoya cenazê xwe re li pêşiya wê direve. Boy ku bigihê direve. Vê dil êşandina hanê, vê dil şikestina hanê, kî dikare rabike? Evê ku vê ez mirov im, evê ku vê vîjdana min hey, evê ku vê jî dilê min hey, ti kes nikare li qarşî vêya bêdeng bimîne. Ev der gulê baxçayê. Baxça de hezar gul hene. Gulê wî yek yek bi vê kirine, bîna van gula gelek xweş e. Heş û mêjiyê meriva serê meriva dibin. Lê belê bîna barûdê, dengê van gula dikuje. Ev barûd, van gula yek bi yek diweşîne pelê wan. Ciyê ku silah lêvin. Ciyê ku barûd bîna barûdê jê werê. Zarok dikarin li wê derê jiyan bikin. Van gula dikarin li wê derê jiyan bikin. Yek bi yek van gula dikujin. Nahê li van gula jiyan bikin, diqetînin. Ev der bîna mirinê tê. Jiyan lê tune jiyan miriye. Baxçeyê gul û çîçeka, hinda bûyî çî ye. Ew zarok in, ev zarok çi ye? Li vir jiyan tune, di nikarî jiyanê li vir bixwazî. Ciyê ku silah lêvin, ciyê ku barûd lêvin, ciyê bombalkirin lêvê, ew der jiyan tune. Ew der bîna zaroka tune, bîna mirovatiyê tune. Ew der bîna mirinê tê. Ji dervayê mirinê tu tiştek tune li pêş çavê meriva. Şerkirin tirsikê pir mezin e. Nevêjin şerkirin mêrxastî ye. Şerkirina ku zaroka jina jiyanê dikuje, ew şerkirinik mezin nîne. Şerkirina ku ji boyê te xwe ava bikî, boy ku tu nasnama xwe jiyana xwe bixwazî, boy erdê xwe bixwazî, ew şerekî mezin û pîroz e. Lê belê şerkirina ku di vala jin û zaroka û her tiştî hinda bikî, ew şer ne şer e. Ew qetliyamekî mezin e. Evê ku jîhana şer baş naskirinin, evê ku zanî şer çi ye, evê ku ji nava me çûne ew dizanin. Herin goristana bipirsin, bibêjin şer çi ye, rastiya şer çi ye, ew ê ji we re rastiya şer bibêjin. Evê ku rastiya şer bizanvê, evê ku ji nava me çûne, evê ku îro li goristana bi hezara ne di nava me danin. Evê ku baş rastiya vî şerê qirêj zanî. Ev der rojavayê. Ciyê ku zarok nelîstinin, di bêrînvakirinê de qeydê baranê ser wan dibarê. Baran bereket e, rehm e. Lê belê van gula baran de ne kuştina van zarokayê. Ev der rojavayê. Ciyê ku dayîk li pêşiya cenazê zarokê xwe direvin, boy ku bikin cenazê zarokê xwe. Ev der rojavayê. Ciyê ku zarok wextê ku bavê wî defin dikin, xwe bi bavê xwe re dave jê goristanê. Ev der ew e. Ev der rojavayê.
روژ بینا روژê bilind e. Lê belê çawa roj çê ava ew jî dixwazin ku roja ve henda bikin, têxin tarî. Lê belê nikarin têxin tarî. Ev zaroka van dilê wan ê mezin hetanî hevê, ti kes nikare wan ji vê jiyanê bi têhinda kirin. Mirin çêvê. Ev zarok çin, dilê me diêşe, dilê me xemgîn e. Lê belê neyar xwe dixapînî. Neyar nizanê ku her gulebaran dinik, her kuştinik bi hezara çavûvekirinik e. Bi hezara tol hildanikî mezin e di dilê van zaroka da.